هر دو هفجین جویل و لیساین 3 سالی جکوبا دوی جوره و که دو بجنه مالا سلامت رینشتینه چند کیلومتران دیر جسنور پولندا دگل بلاروس او بحثاوید گن کاچاوان او بشوه جسنوری در بازبون و جروسیا در کدن. La pared es de piezas de... gelek tiştên ku nepêdivî bûn melwê derê hêlan da ku em bişên çenteyên xwe yên piştê derbas bikin. Dema ku em şiyan derbasî aliyedî bibin, me çantên xwe rakirin û pêlavên xwe hilgirtin û em beziyan. Demê ku ew neşiyayîn li welat debara jiyana xwe bikin, ew neçar bûn li Nîsana 2021 bi vîza xwandinê biçine Rûsya. Ewan karek li dukaneka dirînê li bajarê Îvanova peyda kirin. Li ji ber têkçûna rewşa siyasî li Rûsya ji ber şerê Ukrayna, ewan biryar da birêka Belarûs û Polanda ra biçine Espanya û tevlî malbata xwe bibin. Cada país tiene su medida. Her welat pîvanên xwe hene, lê ez bawer dikim ku koçberî wê ticarî niraveste. Ji ber ku dema ku hûn di rewşek aboriya dijwar de bin û bibînin ku malbata we ji demek dijwar derbas dibe, hûn ê li riyên pêdivî bigerin. Ew berbesta Polanda bi bilindiya 5.5 metran ya ku li ser snûrê Belarûs ava kirî, nimûneyeke wek ku dîwarê Serokêberê Amerîka Donald Trump da ku snûrê Rojhilatê Yekîtiya Ewropa ji koçberiya neyasayî parêzît. Lê wisa diyar diket ew dîwarê nîye ku 187 kîlometran dirêj û ji 49,000 tanên polayê hatiye avakirin û bi teknolojiyeka herînî hatiye danan, dibe ku bes nebît bo rawestandina xelkî yên ku hewl didin biçine Polanda bi hîviya peydakirina jiyaneka baştir. Her dem mirov di nav daristanan de hene û her tên ez bawer nakim ku dîwar wan rawestîne. Li vir kamera yan her sîstemek din hebin an tunebin dê xelk her rêyekî bibinin da ku werin wir. Piraniya koçberên nûke ji Rûsya tên, bereva jî sala borî ku bihra pitiriya wan ji Rojhilata navîn birêya Belarûs hatin. Nêzî piraniya kesên hewil didin ku ji Rûsya bi şêwazeke neqanûnî sersînoran derbas bibin, biriya Moskowê tên. Gelek caran ev kesana vîzeya xwendekariyê werdigirin, herçend nêtawana xwendinê li Moskowê tune jî. Ev sala zêrevanê snûr 5859 hewlên çûnajûriyên asayî ji Belarûs bû Polanda tomar kirîne. Berawer digel sala borî, ji heyva 8 heta heyva 12, 39,269 bûyer bûyne. Ji bo Casper Pempo û malgûrzada Washingtonîk hatîn mayî dengê Amerîka, Washington.